Navê min Mehbûba ye, endamek ji çand û hunera Kobanê. Di serî de em Hozan Mizgîn em bi bîr tînin. Salvegera 31emîn e. Em şehadeta wê bi bîr tînin û em bejna xwe li ber wê ditewînin. Em jî wek jinên hunermend em riya wê dişopînin. Em gor stranê wê û her malê de vê dikeve û heta niha hestê wê û dengê wê em guhdar dikin. Em jî li pê wê, li pê şehadeta wê, li pê dengê wê em şopdarê wê ne. Em dibên gerek her jinên hunermend riya wê bişopînê, wê tim bi bîr bînê. Hozan Mizgîn şorişger bû û stranê xwe jî gîb şorişgerî de girêdayî bû û hunera xwe ber re neda û xwe fîdayî kir. Şehîd Mizgîn ku çaxa me em pê hisiyan ku yanî xwe fîdayî kiriye û me li dengê wê guhdar kir, em bi dengê wê pir yanî êşiyan, em pir pê hisiyan û ji wê çaxê de em li dengê wê guhdar dikin, em stranê wê dibêjin, em bîranînê wê çêdikin, bi giştî stranê wê em dibêjin. Yanî em pir pê êşiyan jineke wek Hozan Mizgîn û hunermend bê û dengxweş bê û bi vî rengî herê yanî xesarek bû ji jinê hunermend re. Heta niha çi hunermendî tu guhdarî dikî yanî stranê Hozan Mizgîn dibêjin û yek jî hunermend yanî Hozan Mizgîn e bi stranê wê bondar bûn û stranê wê dibêjin mersele nûjen kirin stranê wê nekuştin. Bi rastî ku merî li stranê Hozan Mizgîn guhdarî dike yanî darî dinya ke din yanî dengekî xweş li ser e. Yanî tu pê dihisî ku me re dibe yanî cî cî mersela cî şorişgerî li cî wê ku kar dikirî, li cî wê ku stran digotî. Heta ku gotinê wê ku merî guhdar dike gotinê xwe şorişgerî ne, doza wê tê bîra me ran, çalakî wê tê bîra me ran. Yanî heta gotinê wê bê li ser şorişgerî bû li ser yanî tu çi dixwazî li ser her tiştî digot. Yanî merî hez dike guhdarî bike. Hozan Mizgîn li pê xwe tiştek hişt yanî turasek hişt. Li pê xwe dengekî xweş hişt ku em jî li pê dengî wê herin, ku em jî dengê wê bişopînin, stranê wê sirf bibêjin. Em dixwazin yanî her hunermendeke jin dengî wê bişopînê, li pê dengî wê herê. Navê min Slava Bozo ye. Ji xwe 11 Gulanê salvegera Şehîd Mizgîn e, salvegera wê 31an e. Ji xwe heya roja îro em bêjin Şehîd Mizgîn ji bo me berhemên xweş çêkir, ji bo me tiştên xweş çêkir ku nayê bîrkirin, tu carî nayê bîrkirin. Him di aliyê stranê wê, him di aliyê fikrê wê, him di aliyê zihniyetê wê. Yanî ji bo me mînak e Şehîd Mizgîn. Yanî heya roja îro em wek hunermend em stranê wê em dibêjin û stranê wê em bêjin ê li ser jin, ê li ser welat, ê li ser dayikê, li ser em bêjin mirovatî em stranê wê digirin û em stranê wê hefiz dikin ji bo wê. Ji xwe 11 mehê salvegera wê em ji bo wê stran hazir dikin û jê stranê wê ne jî me girtî em kê ji bo salvegerê wê stran bêjin. Ji xwe stran yek jî stran ser wê hatî gotine strana em bêjin mizgîn li ser wê hatî gotine. Strana a duyem strana wê bi xwe ye ew dibêje wa gundîno strana wê ye. Ji xwe ê suyem ew jî strana wê ye strana hebûn. Ew jî Şehîd Mizgîn e. Xwe dide ê were yek ji ser wê hatî gotine. Ji xwe herî zêde ji xwe stranê wê hemî xweş in. Bes stranê wê wanî meselen ê wa gundî no meselen ê hebûn yanî bala merê dikişîne yanî bîtir eno mirov kaşî ba xwe dike. Ez niha stranê wê wa gundî no bêjime. Wa gundî no wa malî no gundî no hawar dayika min o bê xwedî no Gundîno hawar wa gundîno wa malîno gundîno hawar dayika min û bê xwedîno gundîno hawar sebra dilêm hildin jorê gundîno hawar. Bi xwîna şehîdan sor e gundîn û hawar Bi xwîna şehîdan sor e malîn û hawar Sebra dilêm hildin jorê gundîn û hawar Bi xwîna şehîdan sor e gundîn û hawar Bi xwîna şehîdan sor e malîn û hawar. Mizgîn stranê xwe pirî şoreşgerî bûn. Ji xwe eno berhemê wê hemû şoreşgerî bûn. Yanî em jî heya roja hîro em jî yanî şoreşgeriyê re em bê şer çi şer hat ser me kirin û çi em bêjin şerê ku ser jin hate kirin. Yanî cîda eno stranê Hozan Mizgîn bala me rê dikişîne. Ji xwe em jî li em li stranê wê dinêrin em berhemê wê tişta kaş dikin ji bo em jî stranên wek wê ava bikin. Bo Hozan Mizgîn em dikarin tiştekî bikin, em dikarin hemû nifşên me nû, hemû em bêjin xort û keçên me em dikarin stranê wê bişopinin ji bo stranê wê.